Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî radiwestin. Berê xwe di mêvanê xwe birêz Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi awayekî rasterast tevî li me dibe. Birêz Ebdurehman hevdema te baş be. Beriya du rojan wek hûn hat nûçeya me dihat careke din çekdarên DAIŞ'ê hewla têkdana ewlehiya zindana bajarê Dêrikê kirin lê hat kontrolkirin. Gelo hebûna çekdarên DAIŞ'ê, zindanên taybet bi DAIŞ'iyan çi metirsiyê li ser sivîlan û bajarên Kurdî dirûst dike li gorî narîna te kerem bike. Spas ji te re ser vê tevbûna han û ev derfeta hewedayî me. Ser çawa? Bi rastî ew piştî piştî ew tiştê ew bûyera mezin li zindana Hesekê çêbû. Miletê me bi rastî tişkî mufacee bû ji miletê me re çilo heqas çekdarê DAIŞ ewanê hemî tên hesibandin qumbelenî mewqût wek divê bombenî mewqût di nav bajarekî mezin wek Hesekê hawîrdorî wê hefsê wê zindanê ev tev em nas dikin kesê sivîl in û wek divê yanî camîat û xwendegeh li wir hene. Ev ev yek ev şaştiyek mezin û xeterek mezin li ser miletê Herêma Kurdistana Sûrî teşkîl dike. Lê xuyayê ti ibret û ti ders qesedê nagire ji va meselê han. Ev delîl e nû pkk ez dibêjim pkk destê wê di va têwerdana di heye bi têkiliya hinek dewletê herêmî û dewletek dewletê xwedî mesalih di mintîqê de çênabe çênabe hefsek wek hefsa Dêrikê zindanek wek zindana Dêrikê Dêrik bajarekî nazik e em tev dizanin bajarekî kurdî ye çênabe tu hefsînî bi vî rengê han hefsînî xeter tu li bajarekî wilo Tu wan têki zindanê, ev tê hesib bombene, ev tê hesib qenbelê mewqût in di navbêna sivîla de. Lê ême di baweriya min de ev jî tê xizmetek ji wê siyaseta han re a metersiyekê nav vî miletî bê xulqandin, wek çilo ev girtinê çêdibin, wek çilo ev birçîbûna çêdibe, mesela DAIŞ jî meselak jêr tê rismandin, tê xetitandin. Ew jî wek fezaakê ji bo miletê Kurd bêtir berê xwe bide ji derve û terka welatê xwe û erda xwe bike. Em bi hêvî ne Encûmena Niştimanî Kurdî dengê xwe ew bigihîne ew dewletên dûrhêz û wek divê îdane bikin ev hebûna DAIŞ di nav bajarê Kurdî de di zindana de. Baş yanî bi nerîna te sedem û armanc Ji xwedîkirina hejmarek gelek mezin ji em bêjin ji çekdarên metirsîdartirîn rêxistinek terorîstî ew a ku bi tenê armanca wê duristkirina metirsiyê di nava xelkê de ku ew xelkên manû jî ji Rojavayê Kurdistanê derkevin bi tenê sedem û armanca qesedê ev e. Ne hew ev tenê ye, ew di raya min de destê Dewletnî îqlîmî jî di vê meselê de heye û bi taybet Êran. Êran me dît ew hefsa ew zindana Hesekê ew bûyera li zindana Hesekê çêbû ez wek re'y dibêjim ew destê Êranê di vê meselê de baş hebû piştî ew tengayiyê li Êran çêbû ji bo mesela teşkîla hikûmeta Iraqî û çilo alîgirê wê hatin şikenandin di dua hilbijartinê li Iraqê çêbû. û fişarekî jî li dewletê xerbî dike û li Emrîka dike ji bo mesela newewî û çilo ew karibe çesbandin nabike ji bo xwe ke dewleta Êranî lê tiştê ciyê esefê îro wextê Kurd nî jî hebin destê wan di va va ev tiştê muxetetatê çêdibe di herêma Kurdî de ez dibînim pkk Ew jî destê bi Êranê re di va mesela de heye û ew jî fêde dike. Ji ber çi ev zindanên taybet birêz Şêxî yên taybet bi DAIŞ'ê ji dervî bajaran dûr ji welatiyên sivîl nayên avakirin. Yanî qesedê li roj de li ser duristkirina metirsiyê di nava xelkên Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber çi ev zindan Derve nayên avakirin. Dervî bajar. Ev şaştî ev e. Dewletek zulhêz wek Emerîka hefsek li Guantanamo çêkiribû ji bo kesê Qaîde û ew xistibûn we hefsê hewsa li Guantanamo bi hezarê kes hîmayet û sewarîx û wek wê radarat hebûn hîmayeta wê hefsê dikir le nû didîtin ew kes kesnî xeter in li ser cîhanê tevî û li ser emnê qewmî ê Emerîkî. Ême DAIŞ îro ew jî xeterayê ji a Qaîdeyê herî bêtir e. Bi vê kesafeta han ez dibêm ev ne destê Qesedê de ye. Ev pkk jî û û kesê ku pkk bi wan re danûstendinê dike wek Îranê wek rejîma Sûrî ew muttefiq in ser va mesela xeterek ser mentiqa Kurdî teşkîl dibe ji bo miletê Kurd bihecire, miletê Kurd dev ji herêma xwe berde û ev DAIŞ dimîne, DAIŞ dimîne hadînayê şe'bî wek ev menatiqê li alî Dêrê li alî Reqê hadîna ku yê şe'bî heye. Hadîna wê li wa taxê ê li Hesekê wek Xwêran wan hazîna wê heye. Ev hemî dibi belak ji Kurda re. Ev belak ser Kurda him dijminayiyekê jî di navbêna Kurda û Ereba çêdike. Îro Ereb nerîna wan li mesela DAIŞ ne wek me lê dinirin. Ew dinarin kurê wan in û Ereb in û xelkî wan jî Sûrî in û xelkê Reqayê in û Dêrê in û ê Minbicê in û ê filan herêmê ne. Baş birêz Şêxî, ji xwe pirsyarek heye. PKK dijminayakê nabêna me û nabêna ev mukewînatê Sûrî tê xulqandin yanî ji dû va şer. Ji ber çi ev çekdarên DAIŞ'ê bo welatên xwe nayên veguhestin? Ji ber çi li ser asta navdewletî nayên dadgehkirin? Sedema vê yekê çi ye? Ev tê xwestin, ev tê xwestin gerek Qesedê û gerek Qesedê û ev rêberiya xweser heye a xwe kiriye desthilat, ew gerek firşarê bike li va dewletê navdewletî wek ev wek Emerîkan û Frensî û Xerbî gerek va xelk va xelka veguhêzin bibin welatê wan wan teslîm bikin. Lê fêdak tê kirin xuya ji hebûna DAIŞ. Fêdak heye mesalihê dewleta, mesalihê dewletê herêmê de û mesalihê dewletê mezin û pkk jî mistefîd e, dibîne hebûna DAIŞ tim tîror heye û xeter heye û divê sîlah ji me re bê û divê mal li cem me hebû, divê dewlet piştgiriya me bike û divê dewlet îtîrafê me bikin. Ew jî mistefîd ji vê hala ha. Lê kî xasir e, kî ê derîvê datîne, miletê me yê belengaz, miletê me yê feqîr, miletê me yê sivîl, ew ew tedhiya va siyasatê çewt û xerab di heqe herêma herêma me tê kirin. Zor spas ji bo endamê Desteya Rawişkariya PDK-Sê birêz Ebdurehman Şêxî îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser beşdarbûna te.